Dirojeka weke îro de çarê tîrmeha sala 2012 yekem komkujiyên hovane li seranserî Rojavayê Kurdistanê di dermafê malbata Şêx Hennan Şêx Hesen ku bi êla Şêx Nesan nas kiriye li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên peyêdev ve hate encam dan. Tê de Şêx Hennan û kurê wî Abdirrehman şehîd bûn û kurê din Nûreddîn di bin işkenceyê de şehîd bû. Sedemên pêkanîna komkujiyê ji ber ku malbateke partî û li ser rêbaza Barzanî bûn û ne li ser şopa PKK û peyede bûn. Her wiha lê dijî rejêma Sûrî bûn. Lewma peyedê ew malbata navdar xiste ber çavên xwe û armanc kir û yek ji komkujiyên hovane encam da. Ji bilî şehîdkirina sê kesan 26 kes ji malbatên wan wek malbata Şêx Ehmed, Şêx Hesen, Şêx Nesan girtin û binçavkirin û li zîndana gundê Hopikayê Raco rastî eşkenceyê hatin. Di encamê de Nûreddîn kurê Şêx Hennan jiyana xwe di bin işkenceyê de ji dest da û şehîd bû. Her wiha mal û dukanên malbatê şewitandin û çend rojan çûn û hatin di nava bajêr de qedexe kir. Piştî şehîdkirina sêyan ji malbatê biryara kuştina 12 kesên din derxist. Lê destêwerdana Serok Mesûd Barzanî nehişt ku ew komkujî berfirehtir bibe. Di dihê tîrmeha 2012 û li gor rêkeftina desteya bilind ku 11 meha heftan rêkeftin bi fermî li Herêma Kurdistanê bi serpereştiya Serok Mesûd Barzanî hate imzekirin. Li gor wê rêkeftinê hêdî hêdî girtiyên komkujiya malbata Şêx Hennan serbest hatin berdan ku di zîndana reş de li gundê Şêx Bilayê Raco bûn û yekem car ew zîndan bi girtiyên wê malbatê hate vekirin. Komkujiya Şêx Hennan destpêka zincîra armancekirina Encûmena Niştîmaniya Kurdî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û her kesekî ne li gor hizr û bîrokeya PKK û peyedê bû. Piştira bi dehan komkujî wek Amûdê, Kobanê, Burc Ebdalo, Albedro û Tilxezal bûn. Serbarî şehîdkirin û revandina serkirdeyên Kurd wek Şehîd Nesreddîn Birhik endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û serkirdeyê revandî Behzad Dorsin endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û bi sedan ji serkirda endamên din li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi destê çekdarên peyedê hatine encam dan û hîn jî di kiryarên xwe de berdewam in.